Kaptanlığı hedefleyen Her yeri kan gölüne çevirdiler. Daha fazla sömürü nasıl olacak? Daha fazla egemenlik, tahakküm, baskı. 26 saliya Komploya Navneteweyî ya 15 Sibatê daxuyaniya tê payîn Rêber Apo bide, serdanên heyeta Îmraliyê, nêzîkatiyên desthilatdariya akp û hêzên muxalif, êrîşên dewleta Tirk a dagirker li hember gerîla û çapemeniya azad. Ya demokrasi mücadelesi yürütüyorduk. İşte bunu ileriye götürmek, gerçekleştirmek istiyoruz. O halde hızlı anlamak lazım, daha iyi anlamak lazım. Dört elle sahiplenmek gerekiyor. Birlik halinde olmalıyız. Van mijaran endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan di bernameya taybet de dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Hoşeng Yilmaz dide. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet 16:45, li gor dema Brukselê saet 14:45 hûn di radyoya Dengê Gel de dikarên guhdarî bikin. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Rojbaş îro 21 Sibatê 2025 în li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên êjemê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK Dulan Kalkan got ev derengmayîn teqez ji me çênebûye. Duran Kalkan di bernameya taybet ya Medya Haber de got Rojhilata Navîn bûye gola xwînê. Desthilatdarên baviksalar û pergala netew dewlet dixwazin vê sîstema xwînmij bidomînin. Ji bo vê jî 26 sal in Rêber Apo di çalakiyê de bicih kirine. Ev êriş li bo astengkirina demokrasî, azadî û xwişk û biratiya gelan e. Divê her kes van rastiyan zanibe û tu carî ji bîr neke. Têkbirina komployê tê wateya têkbirina pergala îşkence, tecrîd û qirkirinan. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî tê wateya misogerkirina demokrasî, maf û azadiyê. Tê wateya azadiya Kurdan û demokratîkbûyîna Tirkiye û Rojhilata Navîn. Kalkan di axaftina xwe de wiha bal kişand ser pêngava aştî û çareseriya pirsgirêka Kurd. Di vê mijarê de hin agahdarî çêbûn. Hin alî şênber axifîn û vekirî gotin ku wê daxuyanî di 15 Sibatê de bê dayîn. Lê belê 15 Sibatê derbas bû û daxuyaniyek çênebû. Ev derengmayîn teqez ji me çênebûye. Hevalên me derbarê pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin de axaftin agahî dan. Hate gotin agahiya me jî me jî tenê di demên dawî de em agahdar bûn ku hevdîtin bi Rêber Apo re çêdibin. Em jî bi biryarin û her tim dibêjin em li gorî biryarên Rêber Apo tevgeriyane û ji niha û pê de jî teqez wê wiha be. Lê em dibînin ku hin aliyên dijber hene û naxwazin pêvajo û dixwazin pêvajoyê asteng bikin. Yên hewl didin navbera gelê Kurd û Tirk nakokî û şer derxînin wê têk biçin. Qeyûm hat şermezarkirin. Divê destûra bingehîn ji nû ve bê amadekirin. Bi pêşengiya DBP, TJA û DEM Partî li pêşiya wan mal avamê li dijî tayîna tayînkirina qeyûm li şaredariya Wanê daxuyaniyek dan. Di destpêkê de hevseroka DEM Partiya Wanê Weysî Dîlekçî axifî û got gelê Wanê her tim xwedî li îradeya xwe derket. Xelkê Wanê bi rojana li kolonan e û li îradeya xwe xwedî derdikeve. Piştre aktivîsta TJA'yê Ayla Akat Ata axifî û got 11 sal in qayûm tên tayînkirin. Dibêjin hilbijartin bingeha demokrasiyê ne. Lê di nava lê di nava bêşermiyeke mezin de îradeya gel xesp dikin. Em careke din bang li dewlet û desthilatdariyê dikin ku dev ji kiryarên faşîzan berde. Bi desteserkirina şaredariyên gel dewlet nayê rêvebirin. Ev kiryarên antîdemokratîk û faşîzan in. Gel bi hêrs e û divê hêrsa gel fêm bikin. Divê ji 11 salên derbasbûyî dersan bigirin. Ayla Akat herî dawî got, Li Wanê zêdetirî 500 kesî hatine binçavkirin û zêdetir ji 50 kesî avêtine zîndanan. Çareserî naskirina maf û hiqûqê ye. Çareserî ji nû ve amadekirina destûra bingehîn û misogerkirina nasnameya gelan e. Divê gel di vê pêvajoya çareseriyê de cîh bigire. Cîhgirtina gelan di pêvajoya aştiyê de Tirkiye û Kurdistan wê veguherînin bihuşta gelan. Em dubare dikin Neslîhan Şedal û Abdullah Zeydan rûmeta me ne. Em ê bi hev re bi ser bikevin. Cenazeyê endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Şehîd Rêzan Behçet Silêman ku di encama qezayekê de şehîd bû li Pakrewangeha Şehîd Delîl Sarûxan hate veşartin. Bavê Şehîd Rêzan Behçet Silêman jî anî ziman ku ew bi şehadeta kurê xwe serbilind in û got Şehîd Rêzan ne tenê şehîdê me, şehîdê gel e. Piştî axaftinan endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Rêvîn Şexmûs wesîqeya şehîd xwend û radestî malbata wî kir. Şehîd namirin! Ji xwe rojeke weke îro di meha Şibatê de miletê Kurd hate hevdefgirtin ji bo îbadekirinê di şexsê Serokatî de, Serok Apo de. Di hizûra şehîda de girî û xemgînî jî têrê nake. Ama di hizûra şehîda de em karin bêjin em soza xwe em ê nû bikin, em ê xeta şehîda bişopên. Em ê li dûv xeta şehîda bibin. Ji ber dema ku em bêjin em bi rêveberiye bifikirin va salê dirêjî ku serkeftinê çêbûyî, gerek em li vê axa pîroz vegerin. Nav û paşnav Rêzan Iskan. Navê dayikê Hediya. Navê bav Behcet. Cih û dîroka cîda yekbûnê Elî Bedran 1988. Dîroka tevlîbûna hêza asayîşê 2014. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo hejdehê Sibata 2025. Av şehîd şehîd weya şehîdî vî miletî ye law ne ne şehîdê min e law ez xwîna vî şehîdî li we hemû ka pîroz dikim miletê xwe pîroz dikim law ser çavê me hatin law. Em dîsa dibêjin, pîroz be wek malbat, nû endamkirina me, cih girtin, saziya malbatê şehîda de, saziya herî pîroz û em soz didin, wek malbat, wek kur em, wek bira, em şopdarê Şêx Xwîna Şehîd Rêzan bin, em ji vê dozê nevegerin, heta em bigihine mafê xwe, şehîd namre, şehîd namre, serê we hemiya sax be. Doz li protestoya qeyûm hat vekirin. Derbarê sê kesên ku di çarê Mijdara 2024 an de li Edeneyê li dijî tayînkirina qeyûman çalakî kiribûn de doz hatibû vekirin. Serdozgeriya Komarê ya Edeneyê lêpirsîna derbarê Mehmet Kiran, Aydin Yiğit û Gürcan Turşak de bi îdiaya astengkirina peywirê temam kir. Dadgeha Cezayê Asliye ya Duwazdehan a Edeneyê îdianameyê qebûl kir. Yekemîn danişîna sê kesên ku bêyî girtî tên darizandin di hejdeh Îlonê de bê lidarxistin. Di îdianameyê de hate îdiakirin ku Kiran, Yiğit û Turşak bi awayekî yekgirtî tevgeriyane û li polêsan xistine û nehiştine polês peywira xwe bi cih bînin. YRJ gefa li ser nûçegihana nû ji nihayê şermezar kir. Li Helebê kesê nenas gef li nûçegihana ajansa nû ji nihayê xwarin. Yekitiya Ragihandina Jinê YRJ derbarê mijarê de daxuyaniyek nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Hin kes hene hewl didin dengê ragihandina azad bibirin û gefa kuştinê li xebatkarên wan bixwin. Gefên li ser nûçegihana nû jinhayê Şexaf El Omer ku rewşa jinan dişopîne îspata vê yekê ye. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku gefên li ser nûçegihana nû jinhayê hewldaneke ji bo tirsandina tevayî jinên Sûriyê ye. YRJ herî dawî sûc û gefên li dijî rojnamevanan şermezar kir û xwest peymana navneteweyî ya taybet bi parastina rojnamevanan a hêsankirina karê wan teklîf bikin. Qedexeya çalakiyan a walîtiyê piştî du salan hat betalkirin. Qedexeya çalakî protestoyan a heft rojan ku Walîtiya Amedê di 21 û 27 Mijdara 2022 de dabû du sal şûnde hat betalkirin. Walîtiya Amedê biryar di Mijdara 2022 de dabû. Baroya Amedê ji bo betalkirina biryarê serî li Dadgeha Îdarî ya Çaremîn a Amedê da. Dadgeha Îdarî di 18 Adara 2023 de biryar red kirin biryara redkirinê da dozê. Baroya Amedê biryara bir Dadgeha Îdarî ya Herêmê ya Dîlokê. Daîreya Doza Îdarî ya Çaremîn a Dadgeha Îdara Herêmî ya Dîlokê serlêdan nirxand û biryar da ku biryara Walîtiya Amedê were betalkirin. Dadgehê di 26 Mijdara 2024 de bi yek dengî biryar da ku rêya temîzê bê girtin. Li Serhedê riya 1409 gund û zozanan hat girtin. Ji doh ve li gelek bajarên herêma Serhedê berf dibare. Ji ber barîna berfa berfê li Wanê riya 560 gund û zozanan hat girtin. Li navenda Colemêrg û navçeyên wê jî ev du roj jin barîna berfê bê navber dewam dike. Li gorî daxuyaniya Îdareya Taybet a Bajêr riya 18 gundan û 64 mezrayan hat girtin. Li Mûşê riya 112 gundan, li Betlîsê riya 96 gundan, li Agirî û Qersê jî ji ber berfa zêde riya gelek gundan asê bûye. Her wiha saziyên têkildar hewl didin van riyan vekin. Îsraîlê sînorê Sûriye û Lubnanê bombe kir. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohor da zanîn ku balafirên Îsraîlê pira Wawiyat a li herêma Wadî Xalid a li ser sînorê Sûriye û Lubnanê bombebaran kiriye. Sohorê diyar kir ku di encamê de hin kes birîndar bûn. Pir ji xizmetê derket û zirar li malên derdorê bû. Her wiha Sorê da zanîn ku bombe li gelek geliyekî ketine. Ji ber wê li bajarokê Kenîsê û gundên derdora wê zirarên mezin li mal û milkên niştecîhan bûne. Guhdarên hêja nûçeyê me bi dawî bûn dem baş. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan bû mêvanê televizyona Medya Haber. Önder Apo'nun imhasını hedefleyen, şahsında Kürt halkını ve tüm insanlığı hedefleyen her yeri kan gölüne çevirdiler. Daha fazla sömürü nasıl olacak? Daha fazla egemenlik, tahakküm, baskı. 26 saliya komploya navneteweyî ya 15 Sibatê daxuyaniya tê payîn Rêber Apo bide serdanên heyeta Îmraliyê, nêzîkatiyên desthilatdariya AKP û hêzên muxalif, êrişên dewleta Tirk a dagirker li hember gerîla û çapemeniya azad. Yani demokrasi mücadelesi yürütüyorduk. İşte bunu ileriye götürmek, gerçekleştirmek istiyoruz. O halde hızlı anlamak lazım, daha iyi anlamak lazım. Dört elle sahiplenmek gerekiyor. Birlik halinde olmalıyız. Van mijaran endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan di bernameya taybet de dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Hoşeng Yilmaz dide. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet 16:45, li gor dema Brukselê saet 14:45 hûn di radyoya Dengê Gel de dikarên guhdarî bikin. Bawer Botan, piştî tebaxa 1984 an 35 sal şûn ve ji Stenbolê radibe berê xwe dide Çiyayê Kurdistanê. Dikeve ser şop û rêya egîd û mêrxasan. Dibe gerîla, dibe şervan. Dibe yek ji fedayiyê doza azadiya Kurdistanê. Bekir Kina eslê xwe ji navenda Botanê ji Sêrtê ye. Lê ew li Stenbolê ji dayik dibe. Navê dayika wî Subhan, bavê wî jî Hecî ye. Malbata Kina kurdperwer û welatparêz e. Navê min e Malê Bekir Kina. Li Stenbolê dayik bûma. Li Stenbolê mezin bûma. Ji eslê xwe Sêrtê me. Malbat malbatekî welatparêz e. Salên 1990 li Kurdistanê salên ji agir in. Di serî de li Botan û gelek deveran şerê çekdarî bilind bûye. Li ser çiya, zinar û deştan şopa lingên gerîla heye. Her roj ref bi ref keç û xortên Kurd berê xwe didin nava gerîla. Şer giran bûye. Gerîla her roj darbeyên giran li dijminê bav û kalan didin. Artêşa dagirker a Tirk li hemberî çalakiyên gerîla neçar dimîne. Ji ber vê tola gerîla jî gundî û niştecihên herêmê digre. Bi ser gundan de digre, Kurdên sivîl qetil dike, gundan dişewitîne û wan bi destê zorê diqewitîne. Malbata Kina jî neçar dimîne û wekî bi hezaran malbatên Kurd koçê Stenbolê dibe. Jiyana xerîbiyê ji bo wan gelek zehmet e. Çandek biyanî û debara aborî pirsgirêkên wan ê herî sereke ne. Lê ew li vir jî her çiqas di nava zor û zehmetiyê de bin jî dîsa dest ji çanda xwe, kurdperweriya xwe bernadin. Bekir Qina jî di nava rewşeke wiha de pê li Stenbolê ji dayik dibe. Bekir zarokek şêrîn û xweşik e. Ji terefê her kesî ve tê hezkirin. Lê ew dîsa jî ti carî ji rê dernayê û bi giranî, edeb û terbiyeya xwe dibe kesekî mînak li derdorê. Ew li Stenbolê di temenê piçûkayiyê de dest bi dibistana seretayî dike. Dersên wî gelek baş in. Zarokek serkeftî ye. Navbera wî û hevalên wî baş e. Hemû mamosteyên wî jê razî ne. Dibistana navîn û lîseyê jî li vî bajarî berdewam dike. Heyv bi heyv, sal bi sal şexsiyet û karakterê wî hêdî hêdî dikemile. Ew êdî ciwanekî têgihîştiye. Dema xwendina xwe yê lîseyê de di nava xebatên ciwanan de cî digre. Pirtûkên Rêber Apo dixwîne, dişopîne. Têkoşînê zêdetir nas dike. Tevlê çalakiyan dibe ji serhildan û xwepêşandanan re pêşengtiyê dike. Êdî ew li kolanan milîtanek çeleng e. Bi navê kurdiyatiyê kê hatibe kirin bi aliyê dijmin de di taybet de dewleta dagirker ya Tirka êrişekî hovane, êrişekî bi bê bê çand bê ew ya Kurdistanê kirî li hemberê vî tevlîbûnekî vê astê de çêbû. Li demek şûn ve kar û xebatên nava bajar têra Bekir nayên. Dilê wî ji bo çiya davêje. Dixwaze bibe gerîla, bibe şervan. Biçe serê çiya yê Botanê, Garisa, Cûdî, Gabar. Pkk di bin fermandariya Mahsûm Korkmaz yanî. Egîd de 15 Tebaxa sala 1984 an li Eruhê ango Dihê gula yekemîn teqand. 15 Tebaxe li dijî 12 Eylûle hat pêşxistin. Hedefa 12 Eylûle çi bû? Dixwast ku Kurd li orte rabike. Bo wê jî Kurdistan nûva daha zêde dagirker kir. Kiri zîndanekî vekirî. Daha zêde jî îşkence li zîndana Diyarbekir pêşxist, xwast ku îradeyê gelê Kurd bişkîne ku kokê Kurd bîne. Çunku hukmê faşîst ê 12 Eylûle hedefa xwe aşkira kiribî. Digot ez ê kokê Kurda bînim. Bo wê ew îşqala, ew dagirkeriya, ew girtin, ew îşkence, ew zulma pêş dixist. 15 Tebaxe tam jî di wê orteme de çêbû pêş ket. 15 Tebaxe ew qirkirinêkê dewletê faşîstê dagirker ki dixwast li ser gelê Kurd pêş bixe, qabîl nekirin bû, li dijî dagirkeriye sekinîn bû. 15 Tebaxe bo gelê Kurd di jiyaneke azad de qerar dayîn bû. 15 Tebaxe bo gelê Kurd li xwe xwedî derketin, rabîn ser piya tu cara koletî qebîl nekirin bû. Keskî bawer nakir ki di wa şerta de, di wê ortame de hemlek wer dîrokî a pêşkeve. Her keskî gelek cuda cuda şirove dikirin. Digotin vaya îşte ne hereketekî wer Apocî ye. Hinek nav lê dikirin. Dewletê dagirkerê Tirk bi xwe jî digot vana se çar êşqiyan e heta çend hefta em ê kokê wan dawiyê wan bînin. Ew hamlê 15 Tebaxê ê dîrokî di bin rebertiya Reber Apo de pêş ket. Ewa di pratîk de hevalê Hogir Egîd Mahsûm Korkmaz pêk anî û şehîdê me Qehreman bi tekoşînê xwe ew hemla pêş xistin bi ser xistin. Ew hemla di nav zor zahmetî mezin de pêş ket. Feqet bi fedayîtiyê pêş ket. Ew fedayîtiyê di Reber Apo de, Egîd de, şehîdê me Qehreman de pêş ketî, ew zahmetiyane hemî li orte rakirin, asteng rakirin, ew hemlê dîrokî hatî wer pêşxistin. Cara yekemîn li vir şerê çekdarî da destpêkirin. Piştî vê pêngavê gelê Kurd tirsa xwe şikandin. Bi hezaran keç û xort çek dan ser milê xwe û berê xwe dan van çiyayan. Gelê me alîkareke mezin kir bo wê berxwedanê. Madî manewî çiyê xwe heye xiste xizmetê wê berxwedanê. Ew berxwedana wer bi pêş ket, wer bi ser ket. Bo wê ew berxwedana, berxwedana gel e, gelê me lê xwedî derket, bo wê bû hereketekê gelê Kurdistan. Gelê Kurdistan bo ku bi her alî va alîkariya wê berxwedanê kir, ket di zîndana, îşkence dît. Gundê we hatin wîrankirin, gelek zahmetî dît, êş dît, feqet tu cara gav paş de nevit. Bo wê ew hemla dîrokî bi pêş ket, bi ser ket. Bû hemleke gel, bo wê gelê Kurdistan got PK gel e, em jî li ber çavan in. Belkî gelê me gelek ewladê xwe dan, gelek êş zahmetî jiyan kir. Feqet neçî wê de ew gela di xewa mirine de rabî ser piya û bo her keskî bû mînakik. Gelê Kurd, dayikê Kurd dua kirin bo vê hereketa. Ciwanê Kurd tev li vê hereketa bûn hemû fedekarî dan pêşxa. Jinê Kurd di vê hereketa de cih girtin hemû bedel dane ber çava. Kadroyê vê hereketa di azadiyê de qerar dan azadî bo xwe kirin aşqik. Îşte di netîceyê van de ew hereketa, ew hemla bû hemlekê gel, bû mînakekê azadiye, demokrasiye. Ew berxwedanê dîrokî, berxwedana tekoşîna 15 Tebaxe li Botan, li qelbê Kurdistan dest pê kir, îro li her çar parça berdewam dike, her çar parçê Kurdistan li ser we ruhe rabiye ser piya û dimeşe. Bekir Kina jî 35 sal şûn ve ango di 15 Tebaxa sala 2019 de biryar digire dikeve pey şopa Egîd û Mêrxasan. Berê xwe dide Çiyayê Kurdistanê. Ji xwe re herêmên parastinê yên medyayê dike wargeh. Di Çiyayê Kurdistanê de di kada di alanan azad de bi wekî gerîlatî jiyan kirin, wekî fedaya fedaya serok jiyan kirin. Rastî jî mirov mirovekî mirora tişkî wisa pîroz tê. Me me rêya xwe rast tevlîbûna tevlîbûna xwe partiyê çêkir. Niha partî de fikrek û serok derxistî ji bo jiyanê, ji bo jiyana azad, ji bo jiyaneke rûmet bê ku bê ku qirêjaya kapîtalîzm bi te de hê bi jiyaneke paqij de jiyan kirin tabii wê fikrî û wê jiyanî serok ava kir. Êdî ew di bin asîmanên welatê xwe de ye. Bekir Kina li çiyayên Kurdistanê navê Bawer Botan ji xwe digre. Xewn û xeyalên wî bi salan tên cî. Ew êdî bi çek û rext e li serê van çiyayan. Ew demek li vir perwerde dibîne. Li vir kesek serkeftî ye. Di perwerdê de bi rabûn û rûniştina xwe di dilê her kesî de ji xwe re cî çêdike. Ew di warê siyasî û leşkerî de jî xwe pêş dixe. Di şer di nav şer de her tişt hate guhertin. Edî wekî berî bi hejmarekî zede bi hejmarekî pir wisa uç şerkirin nîne. Hejmarekî kem bi telîkekî zede şerkirin û encam girtin e. Em jî bi vê rêbazê bi vê şewazê em xwe bi xwe perwerde dikin û ji bo şer xwe hazir dikin. Yanî bi bi vî davî de sürece kem lê derbas dibin em me wekî gerîla gerîla HPG û YJS de viya dixwazê em xwe hazir bikin ji bo şerên her awayî şerê siyasî, şerê fikrî, şerê çekdarî çi bibe bila bibe em her türlü şer hazir in û amade ne. Bawer kesek bi îrade, xwedî helwest û nirx e. Avantajeke me çi bû? Yanî wekî malbatekî welatparêz bê. Wekî cihekî tu lê mezin bî, wekî cihekî welatparêz bî, tu tiştek jî bi tu wê digirî. Bi tişta serok tu digirî. Piştre tabi ev tişta ev tişt te de wekî meraq ev dibe derdikeve. Tu vana lêkolîn dikî. Tabi encamekî lêkolîna de tu tevlî tekoşîna tevlî tekoşîna dibî destpêk wisa bajar de dest piştre wisa ciyên cir be cir de karê rêxistinê dimeşînî. Heta bi demek şûn de ev te de ev te re wekî yanî tu tolekî tu dixwazî rabikî ev ev karê te re têr nayê. Ji ber vê yekê yanî herî dawî tu xwe dixwazî biçî çiya yanî biçî biçî çiya û tamamîle bi fikrê serok jiyan bikî. Çiyayên azad de tu jî tu azad jiyan bikî. Yanî bi vê şeklî me jî fikrê serok me wisa fam fehm fehmkirinekî çêbû, destgirtinekî çêbû. Bi vê şeklî jî jiyan meşandin çêbû. Her dem pirtûkên Rêber Apo dixwîne. Felsefe û paradîgmaya Rêber Apo ji xwe re esas digire. Fikrê ku serok derxistî ji bo jiyanê, ji bo jiyana azad, ji bo jiyaneke rûmet bê ku bê ku qirêjeya kapîtalîzm bi te de bihê bi jiyaneke paqij de jiyankirin tabii wê fikrî û vê jiyanî serok ava kir. Em jî helwesta me, şerê me bi hemû wî jiyanî hem qadê qadê azad de Kurdistanê de belavkirin û bine jiyankirin bû. Bi vê avayî hem şerê mejî hem şerê siyasî hem jî şerê çekdarî dimeşînin. Yanî ji bo vî şerî çi pêwîst e tabî kî felsefe serok felsefeyê serok wî wî felsefe re jiyankirin pêwîst e. Wî felsefe femkirin û jiyankirin û bide û bide bide jiyankirin jî pêwîst e. Wira tabî tek alî negire tenê serxweba ev tişta awa bike û jiyan bike nabe mirov gere komînal be mirov gere parvekar be yanî tu tu jiyan dikî tu fehm dikî û tu keleke xwe jî bide fehmkirinê tu civaka xwe jî bide fehmkirinê. Jiyana ew lê digeriya li serê çiyayê Kurdistanê dibîne. Hevaltî, paqijî û rastî jiyana gerîla ye. Bawer Botan di nava PKK'ê de rêya rast û heqîqetê dibîne. Jiyana nava sîstemê û jiyana gerîla dema tîne ber hev, rastiya jiyanê di demek kin de dibîne ku ev jiyan çiqas pîroz e. Mura tabî tek alî negire tenê serxweba ev tişta awa bike û jiyan bike nabe mirov gere komînal be mirov gere parvekar be yanî tu tu jiyan dikî tu fehm dikî û tu keleke xwe jî bide fehmkirinê tu civaka xwe jî bide fehmkirinê. Piştî perwerdê di nava Hêzên Parastina Gel de tê erkdarkirin. Li vir jî kesek jîr e. Fedakarî û xizmet ji bo wî esas e. Kar û xebat li ku hebe ew li wê derê ye. Hemû hevalên wî ji ber van taybetmendiyên wî gelek jê hez dikin. Me wekî gerîla, gerîla heta ku yê cesa be wiya dixwazê em xwe hezir bikin ji bo şerên her awayî, şerê siyasî, şerê fikrî, şerê çekdarî çi bibe bila bibe em her türlü şer hazir in û amade ne. Vir de tevî rola ku gelê me dileyze, rola ku gerîla dileyze pir in. Şer tenê ser çiya de nîne, şer li her derî ye. Ser şer şer çiya ye, şer kolane de ye, şer taxa ye, şer navçe de ye, şer bajara de ye, şer nav mala mala kurde bi xwe de ye. Destpêkê şer ya rizgarbûyîna kurd mala xwe de dest pê dike. Destpêkê mal de. Dayik, bav, xwişk û bira de dest pê dike. Gelê gelê me mal gelê me tenê destpêkê mala xwe de xwe îkna bike, xwe xwe net bike û bi vê şeklî tevlî vê şerê bibe. Bi vê şerî de rola her kesê heye. Rola zarokê heft salî bigire pîrê pîrkala ku 70 salî jî her kesî di nav vî di nav vî şerî de rola wî heye. Tenê şer ne ji bo gerîlayekî derketiye. Bizanbin ku ev şere ji bo hemû Kurda hatiye çêkirin. Bawer Botan li Zapê fedayiyê gelê xwe ye. Li dijî dijminê bav û kalan têdikoşe. Ev der ji dîrokê vir de eman nedaye dagirkeran. Her dem bûye hêlîna gerîla. Ev 45 salên dawiyê de berxwedanên pir mezin çêbûne li vê herêmê. Nobedariya vê derê jî îro dora Bawer Botan û hevalên wî ye. De wekî şer dewam dike taybet vî dawî de êrîşê dagirkerî ku dest pê kiribû li Aveşînê li Zapê li Metînayê diyar dibe ku dewleta Tirk tengasiyekî yanî bê nefesîkî dawî girtiyê û êrîş jî dike. Êdî bi vî şerî de bin bikeve bi vî şerî de bin bikeve dizane ku carekî din nikare rabe ser pê. Ji ber vî yekî êrîşê xwe wisa hovane, êrîşê xwe wisa demdirêjî dike. Niha em di kemekî wisa paş de biçin em meze bikin operasyon Tirka çiya de operasyon pir dikin ama wekî wisa demdirêjî wekî wisa hejmarekî zêde yan jî bi tiştan wisa awarte net bû. Niha êrîşê ku dike dixwaze encamekê bigire. Ji bo vê encamê jî çi hebe dest wî de, çi hebe destê wî de hemiya kar tîne. Hemiya. Bi çekên kîmyavî, bi çekên gazî, bi çekên bi roketên bi tona, bi du tona, bi hezar tona dixwaze bi encam bigire. Yanî her tiştî, her tiştê xwe ya heyî, destê xwe de heyî hemiya derxist. Yani hemiya derxist saha şer û vî şeklî şer dike. Bi bi hezaran bi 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 sed bi deh hezaran bi 20 hezaran bi sed hezaran eskerê xwe re der derdikevin çiyayê Kurdistanê. Ama li vê de bi rastî ji berxwedaniya hevala şero ku heval li hemberê dagirkereyê dimeşîne vê nîşan da hemî dinyayê bi bi fikrê serokatî re şerkirin bi fedayî bi fedayî bi ruhê fedayîtî re şerkirin hemî dinya re nîşan da. Te wana hemî bi curê çeka tên ser me ama yê deste hevala de çekên heyî wana bin dixe. Nikarin çepera de çepera de sera xwe derêxin. Bawer Botan di jiyana xwe de her dem xeta azadiyê û paradîgmaya Rêber Apo ji xwe re esas digire. Fikrekî serok der fikrekî serok derxistî bi wî femkirin tabî vir de pir giring e cî ciyê xwe wê pir giring digirî. Fikre serok azadbûyînê civakê ya. Yani civa civakê sosyalîst, civakê demokrat, civakê komînal e. Yani zaten bi vî fikrî hemû heval bi hemû qadê de ber xwe didin. Bi fikre serok yani hani wekî PKK me fam kiri ku derveyê fikrê serok jiyan nîne. Serok dibêje ku jiyaneke wisa ne jiyane me. Jiyana însan jiyana mirovatî ne wisa ye. Serokatî bi ke tu ke bîr me nekî serokatî ne tenê seroka Kurda ye. Serokatî niha seroka netewî ye. Edî fikre serok Kurdistanê derket bi dünyayê bi cîhanê belav bû. Hemû cîhan hemî welata de fikre serok belav bûye. Bi pirtûka serok belav dibe. Bi fikre serok dihat te xwendin, fikre serok te hesibandin. Heta Amerîkayê Başûr, Amerîkayê Bakur bigire ta ku Afrîkayê. Afrîkayê bigire ta ku Rûsyayê. Hani hemû ciya de bi fikre serok ev dibe, peşta diçe. Fikre serok belav dibe. Hani taybet evekî taybet li ser ya fikrê ku serok derxistî ji bo jin derxistî ev her kesî bandor dike. Hemî fikrî de demokratîk modernîte ku di serok derxistî jiyanekî nû jiyanekî bê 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 berjewendî jiyanekî paqij jiyanekî dirust jiyanekî jiyanekî rûmet pêwîst e em vî jiyan em vî fikrê fem bikin em serok bixwînin em serok jiyana xwe de 24 saet bidin jiyankirin. Li gorî vê xetê jiyana xwe saz dike. Bawer Botan ji bo tola hezaran salan ji dijmin bigire, xwe pêşniyarî perwerdeya taybet dike. Ew dixwaze li gorî gerîlatiya demê xwe amade bike, xwe bi teknolojiya nû û demê bixemilîne û darbeyên giran li dijmin bixe. Di van perwerdeyan de bi awayekî serkeftî derbas dibe. Ew êdî li serê van çiyayan gerîlayekî bi ezmûn û tecrûbe ye. Heval bi bi rojan, bi bi heftan, bi mehan bi vî şerî de ber xwe didin û heta di xwina xwe yê dawiyê jî şer dikin. Em jî em jî vî şerî de tabî em jî cihê xwe digirin. Çi pêwîst dikî bi çi çi dest me de were yanî bi hemû heza xwe re bi hemû tişta xwe re bi fedayî bin bi ruhekî fedayî bi êrîşkirin û encam girtin em ê em ê wekî ev bikin raber bikin. Xwe bi fikir û felsefeya Rêber Apo xemilandiye. Bi vê hestiyariyê dixwaze têkoşînê bide meşandin. Ew her dem cihê bîr û baweriyê ye ji heval û hogirên xwe re. Ji bo dijmin jî tirs û xof e. Divê ev bo me pir girîng e. Ev bo me cihê cihê esas e, xaka sor e. Em bi vî şeklî jiyana xwe berdewam dikin. Yekî dixwaze vî jiyanê xirab bikî, yekî dixwaze vî jiyana ku rejiyekî bixî. Ev bizanbe ku darbê herî giran bi gerîla de bixwe. Em tu kesê nahêlin jiyana me qirêj bike, tu kesê nahêlin jiyana me de di şilibûnekî derê. Di hinek hinek di dewletan wekî cûr be cûr wekî dewletan kapîtalîst wekî dewletekî niha li ser me de êrîş dike wekî dewleta Tirk wekî dagirker dixwaze vî jiyanê belav bike, dixwaze fikre serok orte de raw bike ê niha zaten bersiva xwe digire. Yanî bi vê şeklî tevgerandin, bi vê şeklî femkirin û gihîştin girîng e. Fikre serok belavkirin, fikre serok xwe da avakirin, rastî bi cewhera xwe da, bi dilê xwe da Avakirin û belakirin pir girîng e. Lê di şeşê tebaxa 2023 an de li Herêmên Parastinê yên Medyayê Bawer Botan û Rêzan Botan di encama êrişeke artêşa Tirk a dagirker de tê şehîdkirin. Bawer Botan di demek kin de wek bahozek li serê Çiyayê Kurdistanê herikî. Wî Bi têkoşîna xwe bû parçeyek dîroka pakrewanan. Endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê Duran Kalkan bû mêvanê Televîzyona Medya Haber. Önder Apo'nun imhasını hedefleyen, şahsında Kürt halkını ve tüm insanlığı hedefleyen. Her yeri kan gölüne çevirdiler. Daha fazla sömürü nasıl olacak? Daha fazla egemenlik, tahakküm, baskı. 26 saliya Komploya Navneteweyî ya 15 Sibatê daxuyaniya tê payîn Rêber Apo bide, serdanên heyeta Îmraliyê, nêzîkatiyên desthilatdariya AKP û hêzên muxalif, êrîşên dewleta Tirk a dagirker li hember gerîla û çapemeniya azad. Demokrasi mücadelesi yürütüyorduk. İşte bunu ileriye götürmek, gerçekleştirmek istiyoruz. O halde hızlı anlamak lazım, daha iyi anlamak lazım. Dört elle sahiplenmek gerekiyor. Birlik halinde olmalıyız. Van mijaran endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan di bernameya taybet de dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Hoşeng Yilmaz dide. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet 16:45, li gor dema Brukselê saet 14:45 hûn di radyoya Dengê Gel de dikarin guhdarî bikin. Diêşe divê dîlalî, divê dîlalî. Canî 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 were meydalî Dilê min pir xweş e divê dîlalî, divê dîlalî. Dîlan gelek xweş bû lê dilê bîr û geş bû Dilê dijmin reş bû divê dîlanê, divê dîlanê. Dîlan gelek xweş bû lê dilê bîr û geş bû Dilê dijmin reş bû divê dîlanê, divê dîlanê. Gerilla, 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 tu her bir şey. Gerilla, gerilla. Tirsa dilerzî gerîla gerîla Xofa dilê qoricî gerîla gerîla Xofa dilê qoricî gerîla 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 vîna jinê gerîla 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 hêviya dilê gerîla. Leşker şandgarê Gerîla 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 ew xistin gorê Gerîla gerîla Reviyan şunda bi teyara Gerîla gerîla Rütba general malxarê Gerîla gerîla Zabêlê heftanî Gerîla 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 tirawananî Gerîla gerîla Li zabêlê heftanî Gerîla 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 tirawananî Gerîla gerîla Ew generalê tirsone Gerîla gerîla Ji têkçûna têr nabin Gerîla gerîla Ji têkçûna têr nabin Gerîla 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 Vîna jinê gerîla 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 Hêviya dilê gerîla. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan bû mêvanê Televîzyona Medya Haber. Önder Apo'nun imhasını hedefleyen, şahsında Kürt halkını ve tüm insanlığı hedefleyen her yeri kan gölüne çevirdiler. Daha fazla sömürü nasıl olacak? Daha fazla egemenlik, tahakküm, baskı. 26 saliya Komploya Navneteweyî ya 15 Sibatê daxuyaniya tê payîn Rêber Apo bide, serdanên heyeta Îmraliyê, nêzîkatiyên desthilatdariya AKP û hêzên muxalif, êrişên dewleta Tirk a dagirker li hember gerîla û çapemeniya azad. Demokrasi mücadelesi yürütüyorduk. İşte bunu ileriye götürmek, gerçekleştirmek istiyoruz. O halde hızlı anlamak lazım, daha iyi anlamak lazım. Dört elle sahiplenmek gerekiyor. Birlik halinde olmalıyız. Van mijaran endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan di bernameya taybet de dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Hoşeng Yilmaz dide. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet 16:45, li gor dema Brukselê saet 14:45 hûn di radyoya Dengê Gel de dikarîn guhdarî bikin. Nîv rojê de ev rojeva be yekser tenê rojeva me zimanê dayikê be. Têkoşîna ji bo zimanê dayikê bi taybetî li Bakur Kurdistanê û Tirkiyê têkoşîna ew têkoşîna ji bo zimanê dayikê bibe zimanê perwerdehiyê. Bi hevalê xwe nivîskar rojnamevan Rêşa Sorgul re em ê biaxivin bi berfî binirxînin. Daxuyiyeke girîng jî heye di wî warî de. Bi hatina vê rojê wesîleya vê rojê hatî dayîn ya Komîteya Perwerdehiyê ya Koma Civakên Kurdistanê KCK. Em ê berfirehî wê daxuyaniyê bînin ser ekranên we. Tespîtên Rêber Apo yên têkildarî girîngiya ziman, zimanê dayikê ji bo civakan, ji bo gelan heye. Em ê wê jî bo re parve bikin, derheqê wê de jî bi berfirehî di vê nîvrojê de biaxivin. Howzit? Dumelang. Molweni. Awuxi. Sawubona. Ni hao. Thobela. Olá. Dumelang. Vanakkam. Sanibona. Hallo, wie geht's? Zimanê Kurdî zimanê me ye. Zimanê me evîna me ye. A G A I J K. Em ê li ezmanê xwe xweyî derkevin, em ê li zarokên xwe xweyî derkevin. Ciwanên me, zarokên me hemî jî zarokên xwe kurdî biaxivin. Xeml û rewşen şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Zimanê kurdî zimanê me yê xweş e. Zimanê kurdî bixwîne. Zimanê kurdî zimanê me ye. Em zimanê xwe winda nakin, wextê me zimanê xwe nake me hebûna xwe winda kirin. Banga min her kesî heye, her dayika heye, dayik maştê mala xwe ye, maştê zarokê xwe ye. Belê me got wê tenê rojeva me di vê nîvrojê de ev 21 Sibatê roja zanê dayikê ya cîhanî me got stûdyoyê jî hevalê me yê nivîskar rojnavan Rêşad Rêşad Sugul mêvanê me ye. Hevalê ji xêr hatî. Nav xêrê de bi selam. Em vê rojê li pîroz dikin weke kedkarekî zimanê kurdî ku tu ji bo ziman kurdî xwedî kedeke min î. Tedî ez wisa nebêjim ji ber çi bêguman destpêkê de ez pîroz dikim û tedî salê car du cara di rojên wisa de em carekin têgihiştin, bîrin, fehma xwe nû dikin û ya rastî tê ku bîrbirin yan jî bi berketin gihîşt kemalê yan jî seridî pêdivî bi namîne. Lê xuya ye pêdiviya me pê heye ji ber ku pirsgirêk heye. Eger pirsgirêk nebûya bawer dikim li ser tiştekî wisa ew ê hewce nebûya em biaxiviyana. Me yê pîroz bikira. Belê îca tedî dibêje ya kedkarê ziman yanî tu ya rastî xwaz wilo meselek tenê wek bi ziman em dabeş bikin û tenê meselek weke hinek tê de pispor û mutexesis bin em wisa bi nav bikin ev pir ne di cî de lê xuya em mecbûr dimînin wisa dikin. Ji ber ku mesela Kurda wextê ku behsa ziman tê kirin ne mesele tenê ziman e. Ji ber ku ji bo Kurda tedî wextê em dibên ziman nasname ye em û em behsa bûnê dikin a di van dirûşme û sloganan de jî xuya dike. Em behsa Kurd di qonaxekê yê mesela hebûn û nebûna xwe, man û nemana xwe guftûgo dike û rojane ji xwe bûyerên niha diqewin, di ber vê de berdêlên mezin dide û belkî ji ber vê yekê jî mirov wan berdê tê dan wan pakranan cangoriyên di vê de mirov bi bîr bîne û ji bo wan mirov bejna xwe bitewîne. Tevî wextê em dibêjin em bejnê bitewînin behsa minnetdariyê dikirin ev heta demekê rêzgirtinê hurmetê îfade dike. Belê vana eger tenê di van gotinan de yan jî di awayî de bimîne jî maneyeke wan wê nemîne. Ji ber ku minnetdarî yan jî hurmet rêzgirtin bi tenê di gotinê de nabe, erk û berpirsiyariyê vê yekê hene. Ne ser zikra wê jî biaxivin, ser kirina wê jî biaxivin. Niha pêşî mamoste daxuyanî heye, daxuyaniya Komîteya Perwerdehiya KCK'ê têkildarî rojê bi wesîleya vê rojê hat dayîn. Hevalên me karibin bîn ser ekranên bi hev re bixwînin bê KCK'ê çi gotiye, bin destpêkirin hevalno. KCK dibêje, Piştî şerê cîhanê kemîn di dema avabûna netewdewletên Rojhilata Navîn de gelê Kurd ji statuya xwerêvebirinê par hate hiştin. Dewletê ku beşên Kurdistanê dagir kirin, dixwestin gelê Kurd jî bişibînin xwe. Ji bo avakirina neteweyên homojen digotin her kes Tirk e, her kes Ereb e, her kes Fars e. Ji bo ku dewlet li ser navê van neteweyan hatibûn avakirin, van dewletan helandina Kurdan ji bo xwe weke mafekî rewa didîtin. Ji ber vê yekê hemû şêwazên qirkirinê weke erkeke netewperestiyê bi kar danî. Di nava van netewdewletan de ya herî zêde dixwest Kurdan bihelîne, tune bike, dewleta Tirk bû. Propagandaya jîrbûna Tirkîtiyê û reşkirina Kurdîbûyînê pir hişk û dijwar dan meşandin. Zimanê Kurdî di hemû qadên jiyanê de hate qedexekirin. Yên Kurdî axivîn hatin girtin, hatin kuştin û terorîst hatin îlankirin. Bi dehan car gelê Kurd di qirkirinan re derbas kirin. Ji bo ku bîreke Kurdan çênebe, gorên pêşengên Kurdan hatin windakirin heta roja me ya îro jî winda ne. Navên Kurdî li hemû erdnîgariya Kurdistanê hatin guhertin, qedexekirin. Heta roja me ya îro jî hatine guhertin, qedexekirin. Navên deşt û çiyayan, gund û bajaran hatin guhertin. Ji bo gelê Kurd careke din zindî nebe, çi ji destê wan hat texsîr nekirin. Zêdetirî 100 sal e gelê Kurd û zimanê Kurdî di bin zext û zordariya dewleta Tirk de ne. 100 sal in dewleta Tirk dixwaze gelê Kurd tune bike. Ji qirkirina fizîkî heta bi qirkirina çandî gelek rê û rêbaz ceribandin. Di encam de gelê Kurd têkoşîn û qehremantiye pir mezin bi berdêlên pir giran ku niha heval Rêşad jî behsa wê kir, hebûna xwe parast û siyaseta qirkirinê têk bir. Gelê Kurd û zimanê Kurdî yek ji kevintirîn zimanê cîhanê ye. Bi pêşengiya Rêber Apo û Tevgera Azadiya Kurdistanê hebûna gelê Kurd hat parastin. Îro têkoşîna hebûn û azadiyê derbasî qonaxeke nû dibe. Êdî ti hêz nikare hebûna gelê Kurd înkar bike. Gelê Kurd hişyar bûye, rabûye ser piyan û ber bi azadiyê ve dimeşe. Pêwîst e ala têkoşîna azadiyê di hemû qadên jiyanê de bi pêşxistina zimanê Kurdî were bilindkirin. Pêwîst e hemû kes û civak li ziman û çanda xwe xwedî derkevin. Hemû gelê me û saziyên pêwendîdar li dijî her cure bişaftinê bi helwestên afirîner têkoşîna xwe dewlemend bikin. Ji bo pêşxistin û pêştebirina zimanê Kurdî û perwerdeyê têkoşîna pêwîst raber bikin. Dê em zanibin ku parastina ziman, parastina çandê ye, parastina ziman, parastina Kurdistanê ye. Parastina ziman, parastina rabirdû û paşerojê ye. Zarok li malê zimanê dayik xwe fêr dibin. Pêwîst e li kolan û dibistanan jî fêrbûna zimanê Kurdî berdewam be. Mafê perwerdeyiya bi zimanê dayikê mafekî xwezayî ye ku pêwîst e her kes xwedî lê derkeve û ji bo wî têbikoşe. Bi taybetî serê xalê me biaxivin. Zimanê dayikê beden û laşê mirovan e. Divê mirov laş û bedena xwe biparêze. Em 21 Sibat Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî li hemû gelên cîhanê û li gelên Kurdistanê pîroz dikin. Belê bi vî rengî bû Heval Reşad daxuyaniya Komîteya Perwerdeyê ya Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê tê çi bêjê bi taybetî em bi wê dest pê bikin. Girîngiya îro vê rojê 21 Sibat Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî derheqê vê rojê nêrînên te çi ne? Na weke min got te dî eger çavê me hebûna me behsa çavan nedikir. Yanî yekî te dî bi gotina gelêrî kor be ji Xwedê eger dua bike lava bike wê du çavan bixwaze ji ber çavî wî tune ne. Na di warê ziman de pirsgirêka me heye. Pirsgirêka ziman ne mesela ke yek ji şaxekî ya ji stûneke sereke ya hebûna Kurd e, nasnameya Kurd e. Bi tevamî ne ew hemû be jî lê stûna serkeyê hema bêje temamiyê îfade dike. Îca ji ber pirsgirêk heye wisa heye gere mirov wê pirsgirêkê destnîşan bike yan diyar bike ka çi ye û çima em behs dikin, çima em pîroz dikin. Mesela mînak em her tiştî pîroz nakin lê hinek tişt hene pîroz in. Tiştên pîroz dîroka Kurdan de jî wisa ne. Pîrozbûna wan ji ber ciyê wan î girîng yên di jiyana Kurdan de ne. Mesela di jiyana Kurdan de roj û agir pîroz mînak. Çima ji di jiyana Kurdan de Kurd qewm çiyê ne? Ji ber wê yekê di jiyana wan de û di jiyana miletên de jî bi giranî ji xwe bingeh û koka şaristaniyê yanî li mintiqayê ji çanda Kurd û Kurdistanî ye. Îja wextê ku wisa dibe girîngiya tişta yan jî kêmasiya wan û pêdiviya wan dibe sedem ku em wan pîroz bibînin, em wan pîroz bikin. Îja niha gelê Kurd ke min got tedî em gere ser çima em pê diêşin? Ji ber ku gelê Kurd ne gelekî tedî îro ketiye ser dika cîhanê ya jî ya dinyayê. Dîrokek wî kevnar heye. Heta ji kevnarbûnê wê dertir bingehê şaristaniya cîhanê îro ye. Yanî xwediyê çanda li dora du çeman yan jî navbera du çeman yanî ji ji hûriyan ji xoriyan bigire heta bi sumeran ew çand bi temamî çandeke kurd û kurdistanî mezopotamyayî ye. Îca ev çanda wextê wisa wilo bi kok bi û bi reh be û gotin di cîh de be ji bo tevahiya çand û kulturan pîriktiyê kiribe, pîriktî kiribe yanî xwediyê wan be yanî kaniya wan be, maka wan be rola wê mezin dibe. Îro îro em jî weke bermayiyên wê yanî îro xwedî lê derdikevin hîn dibêjin em zarokên agir û rojê ne ê xwediyê dîrokeke kevnare ne. Em bivê nevê pê diêşin. Ji ber çi? Ji ber ku em hê jî di nav çerxa qirkirinê de ne. Yanî mesela di daxuyaniyê de behsa dibe dehan car qirkirin na qirkirin ne tiştek caran e. Qirkirin bûyereke domdar e. Bêhnê nade, bêhn nade. Her didome û taybetmendiya qirkirinê ew ji xwe. Ferqa wê ji komkujiya yan jî ji kuştina cudatirbûna wê ey e. Domdar e û bi helwest û bi armancê dixwaze tine bike. Niha yên dagirkerên Kurdistanê bi vî awayî di rewşek wilo qirker û înkarker de ne, Pergaleke rûniştî heye di vî warê yan di warê Belê xwe xwe gurç û pêş kiriye, xwe bi sazî û dezgeh kiriye û dixwaze qir bike. Ne mesela ku îro jî deverek bi navê Kurdî hatiye nivîsîn êrîş ser wê pêk hat bibe rojeva me. Pergaleke domdar e. Ev mesele meseleke ji taybetmendiya van dewletên qewmî cardû yan jî dewletên netew ji taybetmendî û xisleta wan tê. Xisleta wan çi ye? Xwe tenê dibînin yan xwe yek, tekperest in. Wextê wilo dibe yên li derveyî xwe hemûyan, vêya ne mesela kurda jî, ji lî kurda jî bi vî rengî ye, hemûya tine gere bike. Di karekterê wê de, xisleta wê de ev heye. Yê ne ji xwe, yê ne wek xwe, Dixwaze tine bike û ev di ji ber di karakterê wê de heye û xisleta wê daîmî domdar e. Her tiştê ne wextê hewl didin neke ji xwe yan jî neşibîne xwe yan jî di nava kodika xwe de nehelîne nehêre wê demê bi awayekî din yekser req li hember wê dekine û dixwaze nebike. Îja ev kî ye? Ev bi çêbûna dewletên qewmî û dewletên netewe ye. Yanî qewmperestî û dewletên di vê çarçoveyê de çêbûn û avabûna wan mixabin weke mirov çi bibêje yanî qesabxaneyeke bi vî rengî li Rojhilata Navîn çêkir. Îca beriya wê çi bû? Beriya jî şer hebûn yanî civatan, koman, bîr û baweriyan şerê hev dikirin. Lê fikra yek yê din ez ê te tine bikim ya ez ê te qir bikim ew fikir bi vî rengî xwe gurç û pêç yan jî sîstematîze nekiribû, hê bi vî awayî daneketibû meydanê. Ya di demên wilo de mesela mînak milet, qewm, kom, etnîsîte hene. Mesela mînak kurdên orjîn her tim di tarîxê de weke qewmê çiyê heta yanî êk ji wan jî daketibin wextê deştê Timî yên çiyayî weke esas nav kirine mesela Kurd yanî Kurtî yanî Koyî yanî Kureyşî yanî qewmên çiyê ne vana giş. Yanî hemû bi vî awayî ya jî qewmê roj ne, qewmê xuda ne, ezdahî ne, xorî ne bi vî werhasî gelek navê wan li mintiqa me yanî Kurd û Kurdistan Mezopotamyayê hene bi vî awayî hatin binavkirin. Evana hene wextê tu hebe tu heye. Tu bi şiklî tê binavkirin, bi bi xislete xwe, tu dikare bi qewm bi bi çiyabûyîna xwe bê binavkirin, tu dikare bi rengê xwe bê binavkirin, tu dikare bi zimanê xwe bê binavkirin. Axir bi gelek awayan tu dikare bê binavkirin û ev delalet û elamet û nîşane remza hebûna te ye. Yanî tu vê heye. Îca bikire tê em gihîştin serdema wextê ez dûr bi tarîxê em nekevin, mesela em tên dewletên qewmî, Êdî te bi nav na bala xwe bidê, mesela ana ji Kurda re nabêjin Kurd, dibêjin ewanê li aliyê şerqê, şerqî ne. Ya jî heta demekê digotin ev şaqî ne, şakî ne. Yan jî nizanim carê herî dawî te dî navê li Kurda kirin terorîst e. Ma wilo kirin ku Kurd bi terorîstiyê xwest bike yek nav. Tu dibînî? Îja wilo dibe tu nikare behsa terorîstiya wî bikî ji ber ku terorîstê herî mezin e û esas ew bi xwe dike. Lê ji ber ku wî navê xwe tînê li te dike û kumê xwe li serê te dike, wê de tu nikare tiştekî jî bibêje. Lê bala xwe bide êdî te bi nav nake, ji ber ku te nahesibîne, te tu nedike. Îcarê baş em ê ça bêjin em hene? Mesela niha nîqaşa me ev e, em ê ça bêjin em hene? Tu dibêjî ez heme û dê tu tune. Heta tê tê ji te re dibêjî tu yan Tirk î yan Ereb î yan tu zarokê cina yê îblîs a nizam ji ku yî. Her bi awayekî te bi nav dike. Û te dî carna ji bê hemdî xwe dibêje te dî îdî em nikarin fêm bikin. Wextê te dibê hûn zarokên mesela vana agirperest in, nizam va çi ne û ê îblîs û cinan û falan. Wextê tu li dîrokê vedigere tu rastî dinere bi van gotina jî dixwaze behsa te dike. Dîroka me yê bi awayekî behs dike. Dîroka veşartiye, Belê veşartiye, ser nuxuman lê li ber xwestiye te bike. Lê li ber çavê me jî eşkiriye. Ji ber ku Yanî zemanekî em li destê dagirker dijmin xwe em perwerde bûne. Yek ji dinyayê sosreta mezin ew e. Yanî bifikir yekî reş, çermî reş li ber destekî spî perwerde dibe, wextê perwerde dibe kultura xwe, çanda xwe wisa bi awayekî empoze yanî şiringayî ew reşa dike, wî reşa gelek tê xwe ê xwe heta belkî li ber eynê tu zanî diçi ber neynikê xwe reş nabînî xwe spî dibîne. Heta di mejiyê wî de mînak êk mesîhî bin, Îsa di mejiyê wan de yekî reş e, ji reşbûnê rengê xwe diguhere spî dibe û heta Xwedê di mejî de reng diguhere. Axir, kultur bi vî rengî tiştekî dike ku tu sibê tu her ber neynikê û tu li xwe bine û tu îja ji xwe bibizde. Di mejiyê te bi awayekî çêrî lê wextê tu derê ber neynikê dinê tu tiştekî dinê. Axir, Ziman li ku de? Na ziman binêre. Min got niha tu tevahî mesele wek tenê ziman jî bibînê şaş e. Lê ji bo me kurdanî em wextê bi giştî meselê dinerin gelek faktor hêman hene. Mesela mînak em tenê mesela ku me çiyayî bûne xelkê ji me gotina evana çiyayî ne em ê tenê di çarçoveya çiyayîbûna xwe di xwedî li xwe derkevin. Çunkî Sembola me, remza me, elameyê me pê dike em çiyayîbûna me ne. Ane ji meseleyê reşa bi reşbûna xwe hene. Mesela wan derdê wan mesela ew ya key bîr û baweriya wî ye. Ezdahî ye, elwî yan jî durzî yan jî bîr û baweriyeke din e. Wextê li herêmekê, li devereke dinyayê zor zext li ser xwe dî ew ji wî meseleyê çunkî yekser qesta lê tê kirin, qesta hebûna wî ye. Ew a pê dibe xwe pê îfade dike. Niha ê me kurda mesela me bêguman em miletekî min got bi kok û bi kevnare ziman di warê xwe îfadekirina de stûna sereke. Yan tu ziman wextê ew roj nav re weke digo hestiyê piştê me'sî tiştek namîne wek hevîrkî îdî nikar xwe bilivîne ê din jê birizi bimre. Îja Niha li vir lê ev stûna serekeyî le pê tiştê me din hene. Mînak ev cê me jî ê me ne. Mesela xwarina me, vexwarina me beşek çanda me ye. Mesela rabûn û rûniştina me, heta hin mîmîkên me, heta gelek awayên tevgerê me, heta hin tiştên manewî yên yanî mesela exlaqê civaka me ê me ne. Têkildarî vê tespîtên Rêber Apo hene. Ji ber ku însan hebûneke civakî ye. Însan bi civak, mesela tu însan ji civatê qut bike ew ne însan e. Îcar tê dibe însan rastî me jî dibe civakî ne. Mesela ziman tu nikare ji civatê qut bike. Yanî zimanê bi reşat nabe ziman. Bi te tenê nabe ziman. Ziman bi civatê hebise ziman heye. Niha tespîtên Rêber Apo têkildarî tam vê mijara te gotî hene. Em wê bidin ser ekranê bibînin bê Rêber Apo çi gotiye. Rêber Apo dibêje, Civakekê zimanê xwe yê dayikê çiqasî pêş de biribe, ew tê wê wateyê ku asta xwe ya jiyan jî pêş de biriye. Dîsa çiqasî zimanê xwe ji dest dabe û kete bin hegemonyaya zimanên din, ev jî tê wê wateyê ew qasî hatiye mêtin, qirkirin û biavtin. Civakên xwediyê vê rastiyê jiyaneke wan a watedar, a hişmendî, exlaq û estetîk nabe û eşkere ye ku heta ji holê rabe, Dê weke civakeke nexweş, mehkûmî jiyaneke trajîk bimînin. Em berfirehî vekin vêna. Kî wisa komplîke xuya dike lê dixwaze çi bibêje Rêber Apo bi vî rengî? Helbet di şexsê kurdan de jî vê yekê dinirxîne. Belê ev niha îcar qonaxeke hîn li pêş a behsa wê tê kirin. Niha tu wextê xwedî ziman xwe be û tu hebe dagirker, mitinker wextê ku te bixwazin bihelînin tine bin, rewşa derdikeve holê yanî behsa berateya wî dike, behsa şî wî dike. Mesela dibe pepelal yanî dibe ku zanê wî nagere, îdî devê wî nagere, dilê wî tam lê nabe. Ji ber çi her diçe ji wesfê xwe dikeve, ji rengê xwe derdikeve, dikeve dûvekî din. Wextê wisa dibe Mesela bifikire mirovekî bêtere, bêbîçim, bêawa ew ê kî lê hez bike? Kî yê hez bike? Kes jê hez nake. Ew ji xwe hez nake. Di serî de ew ê ji xwe hez neke û kes jî jê hez nake. Îca ji ber çi? Ji ber ku deforme dibe. Deforme çi? Yanî ji rengê xwe derdikeve dikeve rengekî din. Yanî mesela bifikire yanî ana wextê em li te dî alemê dinerin li yanî li cîhanê xweza, tebîetê, suriştê dinerin ji me re gelek tişt tê di wek dibê ji bo mirov îbret in tê di hene. Çi ne mesela alemeke ruhberên din jî hene. Te dî heywan ku zindû tên binavkirin çi ye? Ew jî wek me ne giş em ji wan tişta fêr dibin. Wekî ew jî li me dinerin nizam ê jî mirov çi fêr bibe nizam ji bilî hoviyê. Axir mesela mînak her kek heywanek zimanekî xwe heye. Bi awayê xwe jî heye ne tenê ziman. Mesela awayê her heywan li gorî awayê xwe heta gewdê xwe heta awayê çêbûna xwe Li gorî xwe tevgerek xwe heye û ev bûye em wan bi nav dikin. Em ê ji çêlar bên çêlek in, ji pisîkar bên pisîk in, em ê ji masiya bên masî in, em ê jê din bêjin çi û her yek awayekî wî yê danûstendinê li gorî wî heye, di xwezaya wî, di surişta wî de heye. Baş e wextê ji vê suriştê derve em ê çêr çi bêjin mesela? Mesela mînak em bêjin kûçikê me kûçik diewtin ne? Îcar em ravê re serê sibê em rabûn kûçikê me diewtin. Yan jî nizanim em ra nizanim masî wek sîka dikin nor nor. Yanî axir ji ew ê ji rengê xwe derkeve ji qalibê xwe derkeve baş digo hevcinsê wî ên wek wî ew ê çal wî binerin bi îhtimala xurt wê jê birin. Ne wisa mesela mînak ana kûçek serê rabû nora wî wek pisîka miyaw miyaw wî yê. Ku jê din rabin îhtimal ew ê jê vejiniqin û ew ê bêjin tek viya hatî ka bû çi pê hat û belkî bêjin bi nexweşiyekê ket axir. Niha niha di civakek wisa tu wextê ku jengê xwe derket bifikire zimanî wextê pêş neketin çi ye? Yanî jê dike îdê ji bilî du sê gotin di devî wî de devî wî de namîne. Ê baş e di devî de wextê nemîne çi mesela du sê gotina tu bi du sê gotinan nikare felsefê bike. Tu bi du sê gotina nikare wêjê bike. Tu bi du sê gotina nikare awayekî jiyanê xweş tu nikare bifikire yanî. Wê çaxa bi hev ve yê giş. Mejiyê te, zimanê te, dê te, rengê te giş bi hev ve ne. Tu wilo bi gewde dibû û tu çê dibû û tu bedew û xweşik dibi. A wê çaxa tu ê tê ji xwe jî hez bike, xelkê ji te hez bikin wilo çê dibe. Îca wextê ber berevacî vê bireksê vê çê bibe Hem tê ji xwe fedî bike, hem tê xwe kêm bibîne, hem tê ji xwe birse, tê ji xwe şerm bike û di bingehê niha meseleyê em nîqaş dikin esas ev heye. Yanî çi ye? Mirovê me niha xwe kêm dibîne. Mesela mînak ez ana wextê behs dikim ez dibim gelê Kurd ew gel e ku bingehê şaristaniya cihê daniye ji te bijim beşekî Kurda jê bawer nakim. Çunkî dibîne halî ne tu hal e û xwe biçûk dibîne. Mesela mîna gelek dibêjin ya dibêjin xwendin nivsandina me nizam tune bû tarîxê ne wisa ye. Mesela mînak avay li vir e te dî em li Ewropa ne ez timî gelek kesar dibin li Fransayê muzeya Louvre heye. Tu her lê beşê Mezopotamyayê hê serî heta dawî dîroka Kurd û Kurdistanê ye. Tu biner bermahiyên Hûriyan yên Medan yên Aîriyan yê hemû yanî ew tarîxa Kurda li wê derê ye. Tu lê biner wê demê çi çêkirin? Nivîsa wan tu binere heta aletên çêkirine, peykerên çêkirine yan asteke gelek jor in. Çi li asteke gelek jor in? Ê xwe ne. Mirov dema bi destê xwe bû, bi mejiyê xwe bû mirov afirîner e. Lê wextê tu di bin bandora xelkê de bi tu tu di vir de diqelibî wir de tu nabê ê xwe. Tu nikare bêndera xwe bi ser hev de bîne. Her derek wek bifir tu ketib nav destê çeq û gur û rovî û keftaran her yek te bi derekê divirvirîn te tîş tîşî dikin parçe parçe dikin. A wextê wisa dibe tu nikare tiştekî biafirîne. Îja di dîrokê dîroka Kurda ji bingehê şaristanîbûna wan ji ber vê ye. Ê xwe Çiyayî bûn. A wextê dibêm çiyayî bûn tedî behsa serdemeke 5000 sal wan dikim. Tedî piştê heta demên serdemê qeşeyî bûzê hebûn piştê hêdî heliyan û daketina wan deştan û belavbûna piştre hatina qewmên çiyê qewmên çolê ê nava wan bûn. Axir vana meseleyên dîrokî ne. Lê dîroka Kurda bi vî rengî heye. Û te belkî ne bi rengê îro wek em di çarçowa qewmî de bêtir behs dikin, di çarçowa bîr û baweriyan de û mintîqeyî de bû. Ji ber em dên zarokên agir û rojê bûn. Ji ber bîr û baweriyek wan bi vî rengî heta îro jî tê heye. Îja wextê tu îro behs dikî gelek ji wan wek te dît nebêjin jî di dilê xwe dibê wey mal mîran û vana jî çiqas mesele mezin kiri teyî weke û tu belkî bêjin çiqas derewa jî dikin. Ji ber çi? A psîkolojî ye, psîkolojiya bindest a. Psîkolojiya xwe kêmdîtinê, psîkolojiya ji xwe neheskirinê, heyranbûna serdestan, heyranbûna kesê xurt, ê mezin, ê bi quwet. Ew wextê wisa dibe psîkolojiyeke pûç çêdibe. Kesê pûç nikare tiştê biafirîne. Îja niha ez bi xwe tey di rojên wir de ez gelek cara dibêjim. Tişta muhîm pêşî em fêm bikin ku yanî hîç çi diqewime. Yanî te dî êşa me çi yê, derdê me çi yê, yanî em ji çi muzdarî in, çi me me ditengijîne, yan em ji çi nerehet in, yan jî bi rastî em nerehet in, yan jî em ber ku ve diçin, îşte ya jî mînak wilo dihelin, hinek dimêjin, belê. Çima Rêber Apo vê bêje yanî vê Îje wextê vê dibe, wextê wisa de gere em vê destnîşan bikin. Tu bi vê bi xwe nikaribi dakeve, tu nikaribi his bike, tu bi xwe nikaribi bifikire û tu nikaribi Li vê rewşê serwext û bîrbir bibe, zehmet û tu jê derbas bibe. Yanî dikarin hinek bi guhê te bigirin, te vûn û bîn û te bikin xwe ziman jî. Tu zanî mesela ziman, mana îro werin roja îro yanî meselê îro jî divê em nîqaş bikin. Mesela ziman ne axuz meselek çîk e. Yanî pir mezin e. Avay bine em ê behs bin, ava li vir tu zan li Ewropa ê Kurdê awa penaber dibin tên, Ereb tên, reş tên, Di nav heşt meha diçin qurseke jêr qursa entegrasyonê dibin, hem ziman fêr dibin, hem tarîxa vir fêr dibin, hem nizam çi fêr dibin û tiştê wan çi lazim be fêr dibin. Di heşt meha de her kes fêr dibin. Yan jî anana dostê Kurda hene, ji wan re enternasyonalîst dibêjin, tên mesela di nav çar meha de ê pênc meha, şeş meha tu nere weke Kurdekî heta ji hin Kurda pir pir baştir dipeyivin. Hevokên wan digirin. Baş e, mesele di vir de ne mesele ev e. Mesele ji bo me kurdan mesela em fêr bibin ji bo zimanekî hevdu fêm bikin. Yani li dunyayê însan dibê ziman ji bo di navbera du du çika de tişt e. Ji bo kurdan ne ev e. Ji bo kurdan ji bo ez tu ji hevdu fêm bikim wî ziman me. Ji bo kurdan em jê dibêjin nasnama wî ye, hebûna wî ye. Ya hebûn jî nasname tiştekî ne tenê rengek e. Yanî fikra wê gere hebe, bîr û baweriya wê hebe. Me wextê em behsa mîmîkê miletek dikin, bi çandê mîmîk çêdibin, bi kulturekê çêdibin û tu xwe aîdê wê hîs dike. Yanî tê de aîdiyet e, yanî tu yê xwe tu xwe yê wê dihesînî. Yanî ne tenê mesela mînak yekî dî jî dikare weke wer weke kurda were min dîtî jî mesela hatine tirkmen in, hinek tirk in, ereb hene hatine weke kurda bi kurdî dipeyivin û radibin û rûdinin. Lê di encamê de ew ne kurd e. Ew jî nasnameyek wî heye û bi ciyekî din ve ye, xwe ew jî wilo his dike. Wextê ez vê dibêjim, li vir em vê jî ji hev derxin. Mesela mînak wextê em behsa dewletên qewmî, qewmperestiyê dikin, em kurd li vir em dijî vê ne mesela. Yanî em, yanî kesên em wek endamê ragihandinê li ser şopa heqîqetê em dijî vê ne. Hin, bes hin kurd xwe wilo dibên, dibê em jî qewmperest in. Yani te gotina a tê naskirin yekîtî. Dikarê çavê xwe lê bigirê mesela. Dibê nabe. Ti dikarê çavê xwe lê bigirê. Yani dema tu xwe Mesela ez vê qedînim Selma. Di warê kurdî de dê 18 ziman 18 zimanê ku ber bi tirkbûnê ve li nava Tirkiyê Ne ez behsa dikî mesela wextê ku tu xwe li xwe derdikeve yanî cayê mesela kurd xwedî li xwe derkeve yan jî li vê têgihiştinê xwedî derketin nabe ku kesê din tune bihesibînin. Nabin yan jî bê em û ne kes. Û ev di felsefa kurda de, bîr û baweriya kurda de jî tune ye. Ev jehreke di van çend sed salê dawî li cîhanê hatiye çêkirin. Mesela kurda timî gotî, bîr û baweriya kurda ya heye ezdahî dibêje, dibê ya Xweda ji 72 letî re dawiyê ji me re. Erê îro gelek kurd vê vêya bi me da wendakirin, ji ber vê fikrê em bi bin ketin, lê ev fikreke tê serbilind dikare bibe. Yanî ev ev mirovbûna Kurda ev merdiya Kurda îfade dike. Îja a bala xwe bê em nabe em jî wek ka bibin wek em behsa ev qewmperestiya bi jehr em bibin qewmperest. Em nabin qewmperest. Em karin bibin ji miletê xwe hez bikin, welatperwer bin, em kurdperwer bin, em vê dikarin bibin. Lê perestiyê em nikarin bikin. Çênabe. Em bibin ferqa a ji van dijmin, van dagirker, van qirker û înkareran namîne û nabin wek wan bibin ji ber ku dilê me ji rewşa wan dixele. Belê di vî warî de niha bi taybetî ji bo Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê têkoşînek heye. Helbet mirov dikare di şexsê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê de her çar beşên Kurdistanê jî rewşa Kurdan di vî warî de di rewşa ziman binirxîne. Têkoşînek ji bo perwerdeya bi zimanê dayikê heye li Bakurê Kurdistanê û ew ders bijarteya ku xistine. pergala perwerdehiyê ya li Tirkiyê jî wek encamek ji vê têkoşînê tê destnîşankirin, tê nirxandin. Tê çi bibêjî mamoste derqê wê de bi taybetî ji bo Kurdan girîngiya perwerdeya bi zimanê dayikê. Helbet em behsa pergalê dikin, di nav dibistanan de dikin lê em gelek cara rû jî tên. Ji zarok dema ku ji dayik bû heta ku çû dibistanê jî mesela girîngiya wê perwerdeya li nav malbatê, girîngiya axaftina bi zimanê Kurd bi wê zarokê re, bi wî zarokî re. Belê, niha beriya her tiştî em berî bên wê em ê bên wê derê. Lê hin tiştê din ji bo wê lazim em beriya wê bibêjin. Çi ye? Niha di mesela ziman de yanî îca em di haletê îro de naxivin. Yanî em î di behsa dîrok mîrokê nakin. Di haletê îro de, di rewşa îro de Em na bi gilî û gazin loma şikestî bikin di warê ziman de. Em hela hela em nikarin ji dagirkerên xwe, ji dijmin û qirkerê xwe hêviya ziman xwe bikin. Ev çênabe. Ha em ê canên wir jî di kijan haletî de em ê çi çawa bixwazin ya jî em ê doza çi bikin xwestin jî doza çi bikin. Do, mero doza tiştî bi tiştek tedî xwestin tiştek e. Niha beriya her tiştî em ê loma, gilî, gazina ji xwe bikin. Yanî vê weke kêmasiya xwe em ê bibînin. Ji vêya ji şexs em dikarin pê pê bigirin û bi civakbûna xwe bi giştî ve biçin. Berê em ê dawî û doza xwe bikin ka me çi em çi dikin. Mesela mînak ez gelek cara dibêm hinek tişt heta her xuyayê em hevdu tê negihînin serwext nekin yay wilo xwe dewam. Mesela yek ji diya xwe dibe wilo xweber yanî tesaduf Fêrî zimanê xwe dibe yan fêrî zimanê dayika diya wî fêr dike. Û ca piştre diyana îca beşekî me jî li ber qirkirinê yê dipepite nikare zimanê xwe îca yê rab xwe ser serê wana wilo bike tiştek bibêje benere ez bi kurdî dipeyivim hûn nikarin bi kurdî bipeyivin hûn çawa kurd in. Bes ev ne tu tebîet e. Tu ji xwe tu fêr nebîyê. Yanî tu xwezayî fêr bî. Û te tiştek li vê fêrbûna xwe te ji diya xwe fêr bî te tiştek zêde nekirî. Mesela her kes li gorî rewşa xwe berpirsyarî jê tê xwestin. Yanî çawa bi te dît tu barek tu 20 kîlo te li ser min lê bibe ez karim 50 rakim ez ê 50 rakim. Divê ez ra wextê ranekim ez barim. Îja niha ana mesela ji diya xwe fêr bîye. Te çi lê zêde kir? Mesela xwendin nivîsandina xwe te pêş xist. Heta te kir mamoste ji bo yên din. Bes em dawa wisa dikarin li hev bikin. Yên din jî em dikarin ji ber ku ne tenê di warê ziman de yanî ji ziman mehrûm maye, di warê mejî fêr şiûr û têgihiştinê jî mehrûm e. Yanî bi bayê fikrên pûç ketiye ku ji xwe dûr dikeve. A wê demê mirov gerek karibe bi xweşî hevdu serwext be, bide fêmkirin, bibêje, binere. Her mirov nasnama wî heye yan jî a rewşa tarîxî wisa ye, tu aîdê wî wisa ye, lazim e tu fêr bibî, tu bibî yê xwe û dûr û dirêj tu kare fikr û felsefa wê. Îca ya din jî mesela me ne wilo meselek te dî hin tişt hene carna bi xwe çêdibin di xwezayê a me ne xwezayê a me yek dijmin hene hinek dixwazin te tune bikin. Dixwazin te qir bikin. Baş e ma qe li hemberî yanî refleksa te, reaksiyona te, qey bi kurmancî xîreta te ma qet tune yan.